Her wesa min ji bîr neke hindîke rojî ye wekî pêxemberê Xwedê emir kir aleyhîsselatu wesselam wiqaye ye, parastin e bo însanî û agirê cehnemê. Ev jî ev jî bêguman xelateke zorê mezin e. Ev jî xelateke mezin e însanê rojîgir, însanê musulman ji ber rojiyê wî xelate hinê dest xwe vetînît. Wekî pêxemberê Xwedê emir kir aleyhîsselatu wesselam gotî es-siyamu cunne. Es-siyamu cunne yestecinnu bihel ebdu minen nar. Got hindî ke rojî ye percan e. Rojî percan e, wiqaye ye. Çi tiştekî? Got yestecinnu bihel ebdu minen nar. Ev rojî ye percaneke navbeyna însanê musulman û navbeyna agirê cehennemê. Subhanallah. Rojî percan e navbeyna însanî Navbeyna musulmanî û navbeyna agirê we naket ev însana qiyametî daxilî agirê cehenemê bibît. Çend bihayekê mezin Xwedê da rojê gelê musulmana. Ji ber hin divêt em musulman qedrê rojê bizanîn, bihayê rojê bizanîn, mekanet rojê bizanîn. Însanê rojêgir ew bila yeqînen bizanît ew yê xêreke mezin ket bo Rebbil Alemîn. Ew yê ecrekê mezin bi xwe dest xwe vetînît, qiyametê dê pê serfiraz bî beramberî Xwedê û dê pêş ezaba Xwedê xilas bît. Her wesa erdekê dî Pêxemberê Xwedê emir kir aleyhîsselatu wesselam gotê men same yewmen fî sebîlîllah. Men same yewmen fî sebîlîllah her musulmanekî ek rojî ek rojî bo Xwedê bigirît bes fî sebîlîllah xaseten niyeta wî bo razîbûna Xwedê ye. Ecrê wî çi dev Xwedê? Xêra vî çi ye? Goy xwe bidene gelî, bînerê dixweş divê Xwedê çend ecreke mezin dê te de însanê busilman ji ber ku ek rojî bi tenê ya bo Xwedê girtî. Gotê, Men same yewmen fî sebîlîllahî teala îlla ba'ede ba'edallahu bi zalikel yewm wechhehu anîn narî seb'îne xerîfen. Subhanallah. Her însanekî musulman êk xêr, êk rojî bigirit bo Rabbil Alemîn, gotê a ji ber vê rojiyê Rabbil Alemîn qiyametê 70 sala wechê wî dê ji agirê cehennemê dîrêxît. Maşallah êk rojî gelê musulmana êk rojî bo Xwedê tu bigirî, bo Xwedê tu bigirî a ji ev rojiye qiyametê 70 sala wekî pêxemberê Xwedê emir kir aleyhî selam Di deş agirê cehennemê dîrêxît. Pa tu çi dibêjî bo însanekî musulman yê îmandar eger heyvekî bigirît ku heyva Remezanê ye û ferza Xwedê ye ser wî eger û vê heyvê dirist ew bigirît a wa ferza Xwedê ye xêra wî bihayê wî çendê mezin e.